Erê maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key Misrevîn, Dînîman û Badîman her niştiman. Dînîman û Badîman Kurd û Kurdistan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortinûn tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Êvar baş temaşevanên hêja. Em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ê îro bi we re bin digel xelekeke taybet di derbarê jiyana welatparêz Mihemed Cemîlê Seyda. Belê Mihemed Cemîlê Seyda ji malbatekê welatparêz xwedî kar û xwedî xebat û xwedî dîrok e. Layê Cemîl xebatkar û xebatkarê Kurd Cemîlê Seyda Cemîlê Seyda yê tê nasîn di dîroka Kurdî de yê gogê peşdar bû di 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 şoreşa Şêx Seîd sala 1925 an de û çawa destdirêjayî li ser hat kirin û reviya hat li Sûriyê rûnişt li Şamê lawkê xwe Mihemed Cemîlê Seyda da xwendin li zanîngehê Şamê bi taybet zimanê Frensî yê gogê mamostê wî bû Mîr Celadet Bedirxan mamostê zimanê Frensî bû ji Nemir Mihemed Cemîlê Seyda re. Piştî wê vegeriya şoreşa xwe li Kurdistana Bakur berdewam bike lê mixabin destdirêjayî li ser hat kirin ji hêzên Tirka ku wan wan xwepêçandan kirin ji hawîrdor wana li zeviyê genim ku wan bi saxî şewitandin. Belê dîroka me zengîn e bi lehenga, dîroka me zengîn e bi xebatkara ku em li ser vegerin û em lê bisekinin. Belê Mihemed Cemîlê Seyda lawî wî xebatkar û welatparêzî yê ku wî jî tekoşîna wî berdewam kir û xebata wî berdewam kir di kar û xebatê de di partiyên kurdî de kar kir û hat zindankirin û gelek êşkence xwarin di hundirê zindanan de. Karîbû bigere li gundên kurdî ji devên ser zimanê bapîran bigire karibe ferhenga kurdî jî ferhenga kurdî derxîne û çêke. Belê di vê derbarê de û di vê bêranînê de em ê kesin welatparêz û xwedî dîrok wê mêvanê me bin û hin ji malbata wî layê wî wê mêvanê me bin. Belê ji wan hevalê wî xwedî xwediyê kar xebatkar Ebdelê Mela Elî Seydayê Ebdelê Mela Elî ew hevalê xebatkar Mihemed Cemîlê Seydayî belê tu bi xêr hatî Seyda tu bi xêr hatî. Nizan tu dengê min dikê ne na tu bi xêr hatî em dixwazin ku îro tu me re bigo. Belê. Belê em dixwazin îro me re bi tu naskirî di dîroka Kurdî de. Tu naskirî yî di dîroka kurdî de û di xebatkarekî bi nav û dengê ku ji muessisê tevgera kurdî li Kurdistana Sûriya ye û bi gelek leheng û gelek xebatkara re te kar kiriye û ji wan xebatkara Mihemed Cemîlê Seyda. Belê dikare ji me re bêje çawa we hevdu nas kir? Tu ger dengê min nake bavê manî di kontrolê de yî ez hêvî dikim bavê manî te di riya messenger Seyda derbas kiriye tu karibe dubare deng jêr bêje belê. Mehmedê Cemîlê Seyda min nas kir emrê min emrê min 15 salî bû, 16 salî bû yanî. Belê. 15 16 salî bû cîranê min Mihemed Fexrî bû li cî bû. Ew cî mirovê Cemîlê Seyda û Abdulqudûs bû. Mela Abdulqudûs û Cemîlê Seyda dihatin mala Mihemed Fexrî. Ême jî berî berî partî yanî berî partî komelek me hebû wek cemî talebe wek cemîyek Kurdî hebû yanî. Xortên Demokratî Kurd belî berî ku partî peyda bibe Doktor Nûridîn Zaza û Osman Sebrî û û Reşîd Hemo ke bibêne hevdû û Hemîdê Hecder wê partî li Şamê pêk bênin partiya me hebû yanî ew komela hebû. Me destpêka destpêka 1955 56 me dest bi karê siyasî kir me rabû bû Eyda Norozê çêkir. Eyda Norozê me çêkir me çend xort anîn mala Şemsidînê mala Mihemed ê Mihemed Seyîd mala Seyîd ê Cirmanê bû. Me Mihemed Fexrî anî di hizbê Şûî de bû. Bavê min û ba û Cegerxwîn jî hevalê hev bûn me li Tirşehîrê bi hev re dixwendin. Çûn û hatina min gelekî ser mala Cegerxwîn hebû. Ê me nîqaşa me berî partî yanî bi şûiya re me digot ka mewqifê we ji Kurda çi ye? Em hêvîdar madam Xalid Begdaş Kurd e û endamê Hizba Şûî jî Kurd in, çi Remo bê, çi Cegerxwîn bû, çi Osmanê Biro bê, lijna wayî merkezî hinek yekî do yek Ermenî jî bû are bû rakê nizanim çi. Me got erd bikin li ser Hizbê Şûî got di menatiqê Kurdî de zimanê Kurdî neşreb zimanê Kurdî derkevin heya ku em em karibin bên întîsab bikin ji Hizbê Şûî re. Ê ku dama me dikir di wî warî de Mihemedê Cemîlê Seyda bû, Mela Ebdulqudûs bû. Çend kesên me yî welatparêz bûn yanî. Hêdî hêdî me mecal ji Şûîya stand. Talî jî me înşîqaq hişt înşîqaqek di Hizbê Şûî de çêbû, alîkariya me kirin Mela Cegerxwîn û Mela Şêx Mûsê Qerqatî û Mela Şêx Mûsê Şêxî û Evdê Cafer li hat û Mihemed Fexrî ji Hizbê Şûî qetiyan. Êdî partî, Partiya Demokratî Kurdistan a Sûrî, El Hizb Demokratî li Kurdistan fî Sûriye yanî partî programê wê ew bû. Belê. Piştî li Partiya Gulşanê yekemîn Doktor bû gava Nûridîn Zaza hate û mezrandin. Osman Sebrî û Reşîd Hemo û Hemîdê Ejder wê çi kirin hat pêk anîn hatin îtîsal bi min re kirin. Bi min re kirin 1956. Got em dizanin got tu hûn karekî dikin, hûn çend xort hene hûn karekî dikin tu û Samî Namî ya Abdulezîzê Abdê ya û çend insan çend xortê wilo talib hûn karekî dikin dîn ne şûî ne. Min got belê em Elhasil êdî partî ji sê new'a ji sê grûpa teşkîl bû. Mihemedê Mihemedê Meytûj û bû lijna mentiqî û ji bega jî Mecîdê Haco û ji Cegerxwîn wa jî ew jî Mihemed Fexrî anî nav partî. Li wê dirê vê cem Hemedê Cemîlê Seyda dema ku ku partî çêbû êdî Abdinasir Şûî girtin em jî girtin. Em jî girtin me baz da ez û Hemîd me baz da tê ji destpêka bazdana me ez çûm mala Cemîlê ez ê. Ser Mihemedê Cemîlê Seyda vêce bêjim. Ez çûm mala Mihemedê Cemîlê Seyda. Qibletî bajêr bû. Ciwamêr ez hewandim. Hinekî dûvre êdî ez çûm Hara Xerbî. Û dan û standa min vêce Mihemedê Cemîlê Seyda re çêbû bû partî. Lijneya fer'î me çêkir. Mihemedê Cemîla Cemîlê Seyda insanekî kar yanî kar dikir. Welatparêz. Partî neda alî. Heya dan û standinê partî dema teşkîl bû vêca dan û standinê me bi Ewropa re jî çêbû. Bi Partiya Demokratî Kurdistanî Iraq jî çû piştî Berzanî hat. Lê dema Abdinasir hatin em şuî girtin vêca pey me jî ketin em jî hatin girtin. Em jî girtin. Lê min mulahiq bûm çû mala Cemîlê Seyda. Li wê dirê Hemedê Cemîlê Seyda dûvre got Abdinasir xilas bû yanî çû Ewropa ji min xwestin. Cemiyet Talebe El Ekrad li Ewropa bû, cemiye bû. Got xarîta Kurdistanê ji me re bişêne. Belê min ê anaka ev pirs kiribaya bi rastî. Bi rastî min ev pirs kiribaya hûn hûn bi hev re di zindanê diman wek gelek êşkence dîtin ji destê rejîma Sûrî we gelek êşkence di zindanê dîtin û wek em dizanin ku neqşê Kurdistanê xarita Kurdistan ku Mihemed Cemîlê Seyda neqişand û çêkir. Wê demê tu karê îca ana tu behs bike bi rastî pirsê min de bûn jî lê ez gelekî dixwazim te guhdarî bikim û ez gelekî dixwazim ez te nesekinînim ji bo ku tu berdewam bibi dîrokê di ji ber ev dîrok gelekî gelekî giring e. Belê fermo. Hemedê Cemîlê Seyda da ez ez têm ez têm ez. Êdî piştî wêna Piştî wêna got min xam dema ji Ewropa ji min xwestin cerîda xarîta Kurdistanê min ji Mihemedê ji Rehmetî re got min got ka xarîta Kurdistanê ji min re me berê dema li mala wî ne min xew dikir mulahiq bû min zanîbû xarîta Kurdistanê li cem heye yanî şanî min da min got de ka bide min ez ê em ê bişên Ewropa rabû min Di riya Lubnanê re mendûbê me jî hevalê me jî Lubnanê bû. Di riya Lubnanê re em emî bişên Ewropa di rê de hat girtin. Dema hat girtin rabû Mihemedê Cemîlê Seyda girtin û ez jî girtim. Em her du girtin û elhasil ê me qederê şeş meha zîndanê de mam û Mihemedê Cemîlê Seyda êdî em tehwîlî mehkema mehkemê kirin li Dêra Zorê. Mehkema Dêra Zorê ez berdam û Mihemedê Cemîlê Seyda du sal hukm kirin ez bawerim. Di do di do nîv hinge hukm kirin. Ez bawerim du sal bû. Û neqla wî ya êdî ew neqil kirin şandin Swêda. Di mehkemê de vêce çi çi bû yanî. Hakim ji Mihemedê Cemîlê Seyda pirsî gova cihû dibêjin heya Furat ê me ya. Mîne Nîlê Furat. Û ê û te jî te di xarîtê de nivîsiya ji xwe ji Kurdistana we digihê Furat. Û em Ereb ma ê mesîrê me çi bê? Cewaba wî rehmetî got got Gebr û hal kun. Ê me heya Furat e elaqê me ji êdî tune ye. Ê me heya Furat em ê bistînin. Di wê ser wî esasî ew na hukm kirin du sala û ê min jî şeş meha ez a tehwîlê hepsa Qamişlo kirim. Ew jî hat hepsa Qamişlo dû re tehwîlî Swêda kirin. Nefî kirin yanî Swêda hepsê. Fetrek çû welhas dîsa ez hatime girtin. Ez hatime girtin ez girtim ez çûn ez bû Muhammed Misto bû xezûrê rehma Xwedê lê bê û Abdulmutalebê Mîro bû Diyabê Mîro bû Abdulsamed bû, Xalid Meşayix bû. Em girtin em li hepsa û Mihemedê Tûj bû em li hepsa Qamişlo. Mihemedê Cemîlê Seyda li wê dirî jî anîbûn yanî hê ew hukmê vegerandibûn Qamişlo. Li wê dirê sûretê xwe me li hepsa hepsê de girt. Di sê meha em dîsa em di wê hepsê de mam û dîsa ez berdam û Mihemedê Cemîlê Seyda heya ku hukmê xwe xilas kir ji nû êdî ew berdan. Lê têkiliyê wî na bi min re qut nebû. Û ji partî qut nebû heya ku çû rehmet. Dilovaniya Xwedê lê bê û Bi rastî jî mirovekî hêjayî miletperwer bû. Ew û aîla wî timam yanî. Bi rastî. Belê, belê helbet ew jî hêja bû, hûn jî hêjayîn, hûn xwedî dîrok in. Hûn kesê ku ku bengeha partiyên Kurd Kurdî li Kurdistana me wedanî bi bi kes bi gelek lehengên wek we di wê demê re. Dikare hinekî ji me re biaxive li ser hevalê xwe kar û xebatê di wê demê di dema we partî damezirand. Ew Celadet Bedirxan, Nûridîn Zaza ev jî kê bi we re alîkar bûn, bi we re bûn yan dikare hinekî behs bike ji me re vê dîrokê. Ji ber ser zimanê te bêhtir tewsîqê ji dîroka me yê kurdî re. Na ew Kamîran Bedirxan û Celadet Bedirxan ew li ser dema xoybûn bûn. Xoybûn. Ê me ez negihame xoybûn. Ne ez û ne ne Hemîd û ne yanî em û ne Reşîdê Hemo û ne ez dibêjim em ne negihabûn xoybûn. Yanî hê em piçûk bûn. Emrê me di wextê bavê me û Cegerxwîn wa de bû yanî. Xoybûn. Yanî ê me piştî 56a piştî 56a partî dest pê kir. Sebeba ew jî 56 xoybûn tune bû. Ê go ê go hukm dikir di nav Kurda û mentiqê Xalid Begdaş bû Hizbê Şûî bû. Yanî partî tune bû. Partiya Demokratî Kurdistan jî tune bû ji ber ku a partiya Barzanî yanî dema ku me ew cemîyet teşkîl kir me digot ya bo min neşirê me xeberê me ji cem Barzanî tê me nizanîbû Barzanî jî li ku ye yanî. Ê me dema me em daketine meydanê hêdî hêdî me bi rastî jî me milet ji me me dûrî Hizbê Şûî kir. Û ji bo wilo jî yanî digotin ê herê mala Abdallah Mala Elî yan Xalid Meşayix digot ewna Tabûr el Xamis e. Yanî mesûlê wana he. Heya carekê ez mulahiq bûm di ehdê Abdinasir de li Girê Pirê li Girê Pirê ez mulahiq bûm bazdayî bûm û Osmanê Biro bazdayî bû. Rehma Xwedê lê bê Misto derasek wî hebû li Girdêm li wê dirê evdê evdê Mîrza hat ez birim ez mulahiq bûm bazdayî bûm got kama me herin cem Misto em çûn cem Misto li wê dirê Osmanê Biro jî hat. Ew mulahiq û ez mulahiq. Di ehdê Abdinasir de û mulahiqiya me ser wa bû ser şûiya bû me digot çima Abdinasir şûiya digirê em jî girtin. Bi rastî ji bo wilo bû yani. Min dît dibêje min dibê tu hûn çi? Tu çi? Çima hûn nigirtine? Kuro min got gote min got tu tu û bilexes tu çima te tu insanekî mihelmî çima te tu tu Kurdî û tu partî? Min got baş e ez insanekî mihelmî Ereb û tu insanekî Kurdî şûî û tu çûye Sînê Tu li wê dirê tu dibê ji te dipirsê ê sehefî tu dibê kurd çi tu kurdî tu dibê ne neyî kurd nê tu. Vêje ez paqij başim ji kurda re û le te. Û em rabûne hevdû. Ne ji Misto banayî yanî yî min pîs jî bikin bi rastî. Çima îslamî temam şûî bûn. Pismamê Misto û biraziyê wî û wana temam şûî bûn Osman re. Welhasil ez wî jev diçî kirin ez hatime Girê pirê û ew ma. Vêca bi rastî Mihemedê Cemîlê Seyda dev ji me berneda yanî. Û ne Mela Ebdulqudûs û ne Mihemed Fexrî. Yanî ev mecmûa Licî gelekî ji partî re baş bûn bi rastî. Belê. Belê gelo gelo helwestê we bi hev re çi bûn, çi armancê we hebûn Seyda? Di wê dema ku hûn bi hev dû re bûn. Dibê çi? Walla daxwaza me pêşî tehrîr we tewhîd Kurdistan bû. Tehrîr we tewhîd Kurdistan bû di menhecê xwe de dema destpêka partî got teşkîl kiribûn Osman Sebrî û Reşîd Hemo û Doktor Nûridîn Zaza û Hemîde Hec Derwêş û Hemze Nwêran û Xelîl Mihemed Yasî. Programê wayî siyasî, menheca wayî siyasî tehrîr we tewhîd Kurdistan bû. Û ser wê esasî dema ku Abdinasir girtin û ez û Hemîd em mulahiq man, mulahiq bûn. Ser wî esasî xwestin wa hukum bikin wa îdane bikin. Lê Doktor Nureddîn Zaza Doktor Nureddîn Zaza bi îtîbar di Swîsra re bû û me Doktor Nureddîn Zaza gelekî jê şand û ne û em lê neheq bûn yanî ew jî di riya Hemîd de bû. Hemîd dewra xwe dileyîst lê nake. Doktor got na ê me em hukum em îdara zatî dixwazin. Em zimanê xwe dixwazin wek Swîsra. Em ji dewleta Sûrî qut nabin. Li ser vî esasî êdî pev ketin partî. Qismek bi doktor re ma û qismek bi Osman Sebrî re ma. Lê ma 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 bi Osman Sebrî re bi îtîbar Hemîd Hemîd bi Osman Sebrî re ma. Hemîd ma tenê li derve ji lijna merkezî. Êdî ê fer'î çû mentiqî û mentiqî bû merkezî. Ê merkezî kî ma? Ma Hemîd û Hemza tenê li derve. Ê heya me mu'temerekî xwe çêkir li li Lêlên. Êdî vêce fer'î bû mentiqî û mentiqî jî te te û ma ma Hemîd û û Hemze tenê merkezî man îdare dikirin. Heya êdî piştî wê na 1963 me mu'temerek çêkir li Şamê. Hê Doktor Nureddîn Zaza 1963 Hê Doktor Nureddîn Zaza û Osman Sebrî di zîndanê de bûn li Qel'a. Me mu'temer çêkir li Şamê me rabû programê xwe me guhert. Dema me guhert Reşîd Hemo ez û Reşîd Hemo û Kemal Ebdî çûm mekteb siyasî li wê dirê me menhecê siyasî me me nivîsî û me neşir kir. Lê hê mu'temer me çê nekiribû ku em tekîd bikin, em dîsa hatin girtin di ehdê înfîsalê de. Em hatin girtin, me got menhecê me yê siyasî ev e, ê me em tehrîr û tewhîd Kurdistan naxwazin. Ji bo wilo jî nikarîbûn me hukum bikin. Ew jî fedla Doktor Nûridîn Zaza ye. Û fedla Doktor Nûridîn Zaza ne tenê li ser Kurdê Sûriya û Partiya Sûrî, li ser Partiya Demokratî Kurdistanî Iraq jî hebû. Têkiliya wî û Celal gelekî bi hev re hebûn. Heya li Kurdistana Iraqê jî ji Kurdistan Tehrîr we Tewhîd Kurdistan umûmen wek got bêjê tev anîn federalî. Û piştî mu'temerê Kurdistana Iraqê li mu'temerekî wa û Iraqî ya çêbû London îtîraf kirin bi hukmê federalî li Kurdistana Iraqê. Dîsa dewra Doktor Nûridîn Zaza bû. Rehma Xwedê lê be. Dilovaniya Xwedê lê be. Belê dikar hinekî ji me re li ser tekoşîna Cemîlê Seyda li Bakur te biaxive. Ev pirsa dawî min dixwestim kî tu ji me re biaxive ji ber mêvanê me em lêborînê dixwazin di stûdyo de ne. Tekoşer Ebdelê Mele Seydayê Ebdelê Mele Elî ew diriya Messenger derbas bûye ji ber rewşa înternetê bilçikî cem nikarîbû diriya diriya lînkê derbas bibûre. Ji ber vê yekê ka xwezî ev pirsa mî dawî te bidaba Seyda û em karin dûr xatir ji te bixwazin. Na. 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 Tiştekî ez ser nizanim na bi rastî jî yanî. Lê Vegera wî bakur wana belê. Ê ev biçûkaniya belkî biçûkaniya Seydayê Mihemedê Cemîl. Têkiliya min û Mihemedê Cemîlê Seyda jev qut nebûye heya heya ez hatime Ewropa. Belê. Yani bi rastî jî hej min dikir yanî min jî hejê dikir. Belê. Hûn hevalê hevî xebatê û xebatê bûn û we gelek rojên di zindana dibirin û hûn bi hev re man. Belê em gelekî serbilind in bi kesê wek we, bi xebata we ku ku îro we bengeha dîroka kurdî we li Kurdistana me yî Rojava we çêkiriye. Bi rastî em gelekî kêfxweş bûn û em dixwazin ku xelekek taybet em bi te re derfet hebe, em bi te re xelekek taybet em ji te re çêkin lê ana. Wek dibêje babeta me li ser jiyana Mihemed Cemîlê Seydayê mêvanê me di stûdyo de ne. Em gelekî gelekî kêfxweş bûn ku te ev dema xwe te da me. Em gelekî kêfxweş bûn. Em gelekî spasiya te dikin û em bi hêvî ne ku em nêzîk em li te vegerin ku em karin xelekek taybet li ser dîroka tevgera Kurdî em çêkin. Belê. Ehla û sehla. Spas. Çi ji min bê xwestina di vî warî de ez ez ê ez ê ji wir bêjim. Belê belê belê. Gelek gelekî spas ji bo te, gelekî spas ji bo amadebûna te, em spasiya te dikin. Em gelekî spasiya Seydayê Ebdelê Mela Elî dikin bi amadebûna wî bi rastî ewaya dîroka me yî Kurdî li balê gelek heye em dixwazin rokê em xelkek taybet jê çêkin. Belê mêvanê me di stûdyo de li hêviya me ne em lêborînê dixwazim hinekî wan Me hinkî dereng hişt belê mêvanê me mamoste Kamîran Mihemed Cemîlê Seyda, mamoste Brahîm Yûsif, mamoste Sedîq Şernexî. Belê mamoste Kamîran ew jî amade ye û mamoste Ehmed Çeto. Belê hûn tev xêr hatin. Em em gelekî kêfxweş in ku îro em ê bi hev re bin û em em jiyana lehengekî ji lehengên Kurda li Kurdistana me yî Rojava Mihemed Cemîlê Seyda layê ew jî layê lehengekî Kurd bû gogê wek em dizanin bê çawa agir berdan zeviyên genim gogê ew şewitandin ji bo gê xebat û tekoşîna wan Bişkînin. Cemîlê Seyda belê bi nav û dengê û zarê wî bi nav û dengên gogê Mihemed Cemîlê Seyda wî jî riya bavê xwe berdewam kir. Belê em dixwazin em pêşî herin li cem layê wî Seyda Kamîran Kamîran tu bi xêr hatî. Kene xwe dil te bi ser çava hûn hatin. Gelekî bi xêr em Dilovaniya Xwedê li giyanê hemû lehenga be û li giyanê Mihemed Cemîlê Seyda be. Ez gelekî spasiya we dikim, spasiya televîzyona we dikim. Ez gelekî ji we razî me ji Seydayê Ebdulê Mele Elî re hevalekî wî kem û hevalê Seyda û gelek xebat û eskince pêr dît. Cemîlê Seyda bavê min Mihemed layê Cemîlê Seyda ye. Cemîlê Seyda ji Rewandizê ye. Ji Rewandizê çûn Belê xuyayê telefon jêr hat deng dihat ji ber wilo qut bû. Em herin li cem mamoste Brahîm Yûsif. Mamoste Brahîm hûn bi xêr hatin. Heta nekî bê. Dengê te mamoste Brahîm dengê te girtiye. Êvara we teva bi xêr ser çava mamoste. Gelekî gelekî bi xêr. Belê mamoste dikare hinekî ji me re bide xuyanî çawa naskirina te û nemir Mihemed Cemîlê Seyda bi hev re hebû. Belê rastî wek dibêjê Kamîran jî zanê û rehmetiyê Doktor Taha hunermend Hejar birayê wa piçûk yanî zarwên wê malê zanin dostanî kevin yanî di nav malbata me û wa de heye gava gog cara pêşî ez bêjim Seydayê Cemîlê Seyda wexta ku derbas bûye xetê piştî şoreşa Şêx Seîd berî ku herê Şam û dûr vegerê û şehîd bikevê li Bakurê Kurdistan ew şehîd Ebdurehîm demekê dema pêşî de hatiye hatiye Sinceqê hatiye Sinceqê gundê Xizna Girê Swêr wan hatin sêbira min xelkên xelkên me wir gelkî yanî hatiye wek bi têkilîn hene nav wî û yanî seydayê Deng qut bû. Deng deng jem Telefon din cem te bixist men bû ey hem karê vemrîne ji bo deng li hev venegere. Ez bêjim wî neame bê bes telefon hin he bes dê vemrînim beş. Ez bêjim ne ji telefona min e ji ber ku deng girtî bû. Seydayê yanî Cemîlê Seyda Kamîran jî zanî hatiye wê yanî herêma Sînceqê destpêkê de Girê Swêr û Xizna ew wan gunda ez xweşik nas nakim bes em zaro bûn ji ber dihat. Gotin gava gog bavê min dîtinî wî û Seydayê Mele Ebdulqudûs hebûn wexta ku Seydayê Mele Mihemed dît. Min nayê bîra min Seydayê Mele Ebdulbarî dît. Xweş nayê bîra min bavê Cemîl û Salim ew nayên bîra min bes ê me dî wan dîtibû û hatibûn cem me. Ji ber behsa wê demê dikir hatinin wê yanî herêma Sinceqê Kesên pir yanî daketin piştî şoreşa Şêx Seîd hatî gotin wê çaxê hin hebûn gelek yanî wan himêz kirin û gelek qedrê wa digirtin û xebata wa girtin heta di malbata me dihat gotin kalkê min yanî embarê xwe di demekê dihatinin ê ku bi wa re wek kar wê kiribane xelkin yanî normal hatin wek dê penaber bûnin ku embarên xwe genim yanî vekirin duê mûsimê de ji bo ku wan xelkê û hatine alîkar bûn bar û behsa hinka jî dikirin wan hinekî hinek hebûn jî bixabin wek dibê wek dibê wek dibê wan mulahezatin wan ser wa hebûn ku ne arkê xwe wê demê rabûn. Mum em ê vegerin têkiliyên me ez zaro bûm mûynas dikir ez têbîram ez salê sisiya û çara û pênca de bûm wilo me Quran xwendibûm cüz amma Yasîn min suret ji ber kiribûn ku gafa ku dihat cem me wilo pirsên bi zimanê erebî ji min dikirin û car carna jî tiştên wilo kurdî bi re derbas kirin. Bavê me wilo bi hurmetek pir mezin hatinê Seydê Ebdulqudûs yanî xetê ez zanim wê kêm bin bes hatinê hevdîtinê pir ê Seydayê Mele Mihemed bi bavê min re bûn û wî ma wefadar yanî belkî Ka kamera jî zanî hetanî da yanî heta dawiya yanî heta ku ket heta ku erd girt jî wek divê serdanin nîmet kirin ew qamûsa xwe a jiyanê a ferhenga jiyanê ji mir anî wek diyarî min kir ana belkî Pirtûkxana min a mal de eger hîn hebe yanî wî bi destê xwe wê demê diyarî min kir û me hevdû dît jî cem hevalekî min yanî xweha wî jî cirana we bû cirana me bû li Qamişlo diya Ebselam Nefîse ew jî ciranê me bû me cem Ebselam jî carê me herdem yanî me hevdû dît yanî têkilîn gelkî kûr nave hebû tevlî ku temenî wî gelkî mezin bû ji me meztir bû gelekî jî lê wilo li me dinerî wek yanî ew sînor di nava xwe dişkenand tiştên wî gelkî tên bîra min û kêfa wek dibê bavê min jê re dihat ew henekên wî yanî ew a ku ana mamoste Ebdullahê Mela Elî got a a zindanê tiştên dî jî hebûn belkî min nivîsandibûn doh pêr û Zarokin me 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 tanîn bîra xwe bê ka çi li ser wî dihatin gotin, çilo carna wexta ku istixbaratê Sûrî çûbûn malna sûretên hebûn li wir Şêx Seîd, sûretên Berzanî Nemir gel şehîd da hebûn. Wî çilo li wan wan endamê istixbarata li wa yanî vedigeran. Ev tişkî dî jî dixwazim bêjim wek şerefek mezin bû ji min re jî wek dibê wêneyên min jî yanî mala xwe de wek nav hinek nivîskar hebûn wêneyekî min jî hildabû. Tiştê gelkî wilo nexweş ew şîniya wî ew newa wî min bi destê xwe nivîsand wê çaxê hejar bi min axivî kurî wî ew newa wî min nivîsand û me belav kir û em çûn ser goristana Qudûr wek ez dibêjim Kuramekî min jî heye Hemedê Seyid Ehmed ewî ew telqîna han xwend ewî gotina ulema a a a hevalên wî ê ulema yanî wî wî ew xwend tê bîra min li gor mamoste Hemîd hatibû mamoste Fuad gotinik got Ebselamê Darî wek divê îdaret kir ew ew teşîa wî Mela Eliyê Darî gotina hevalî wî xwend yanî yanî fev tên bîra min. Tiştek ji min xwest tê bîra min mixabin di dema Şêx Meşûq yanî hatibû bi çavkirin rojane yanî wek divê tewasil dikir ew ser dişê xwe dixwest got ez herim cem ez jêr nûçeyê ser Şêx Meşûq bêjim wê demê min nema karîbû ez herim ez gelkî yanî em hatin lebkandin yanî Şêx Meşûq kamê çawa bikin me bi rastî wilo yanî wênayên wî ji bo xwestin dûr û wênayek wî peyda kiribû û gava ku me û di wê demê jî wan heftiya de efwan di wê dema ha de me wek dibê min xwest ku ez belge bikim Dîroka a Seydayê Mele Mihemed. Rabûm şilo kir min kurê xwe Eyhem şand yekî Sûriçî min şand û xortek hevalkî xwe jî min pêr şand. Mixabin ez xwazim ana ez vê gotinê bêjim jî mamoste Yusra gelek gelek yanî wek hevpeyvînin henin ê ku min bi destê xwe kir wek Keleş re, bi Bahar re, bi Seîd Yusuf re bi yanî min belge dikirin û ji nav wan jî Mele Mihemedê Cemîlê Seyda û hinin din jî henin. Ew arşîv min teslîmî hevalkê xwe kir li bajarê Qamişlo. Giyan rojnama rojnamakê li wir bajarê Qamişlo a Boyer kesên yanî yanî êgo li wir dikar dikirin hevalekî me jî dostekî dostekî muherrirkî wê dostekî me jî wî vala kirin yani ew vîdeo êgo ji arşîfa min in û teslîm wek emanet ji ber ku istixbarat ji wan tirsiyan ew vîdeo herin li cem xortekî bûn wan vala kirin û nivîsandin belkî bê nav nivîsandinin û xwestin ew vîdeo bê talê ji ber hatin vala yani Giyan min ji nav wan vîdeoa a Seydayê Mele Mihemed bi awakî vala giyan min. Kopyek jê li cem Hejar hebû, kopek li cem me hebû. Kopya li cem me cem li cem wî xortê hevalê me bû. Dûr min bihîst got belkî hatî çapkirin, nizam çawa bûye ez bi rastî lê dixebitim. Ev ev jî wek dibê derîba penaberiyê û a hicretê ye ku dûrî welatê xwe penaber bûm. Mixabin belê em ê dîsa bên cem te mamoste Kamîran Seyda vegeriya. Mamoste Kamîran înternet cem te çûn zanine telefon ji te re hat. Belê em dixwazin dîsa em bên ba te tu ji me re bêjî bê kî ye ew mele mele Mihemed Cemîlê Seyda tinkî ji me re ser bavê xwe tinkî ji me re biaxive. Belê fermo. Hûn te bi xêr hatin û gelek ez kêfxweş im û ev derfaya da min û ez spasiya we dikim û spasiya televîzyona we dikim. Malbata me mala Mele Mihemedê Cemîlê Seyda Cemîlê Seyda dibêjin ji ji Rewandizê hatine. Mervê Kor Paşayê Rewandizî ne. Ji Rewandizê çûne Mehabatê. Ji Mehabatê hatine Licê. Hatine Licê û şêx bûn, bûne seydayê Licê. Tekiya wan hebû wek a mala Şêx Ehmed. Û Licê bûn, ew mentiqa Sewra Şêx Seîd bû, li wir bûn. Û ji Hemedê Cemîlê Seyda ew bismamê xwe tev leşkerê Şêx Seîd bûn. Dûre wexta Şêx Seîd 25 de Şêx Seîd bi dar xistin, evana baz dan. Ew û Şêx Ebdurehîm birê Şêx birê Şêx Seîd. Baz dan hatin bin xetê. Li bin xetê bavê min jî bavê min jî zarok bû. Wî nefiyê de bû. Ew ca xwe hatin ca wî birê dimir giya bavê xwe sêwî giya bavê xwe. Kalkê me Cemîlê Seyda xwest wî bide xwendin, rabû wî bir ba mala Celadet Beg li Şamê, Mîr Celadet Beg. Wî danî got ev layê te ye û li wir bi, li ba wî bi. Û li wir jî Nûredîn Zaza jî li wir bû. Ew Nûredîn Zaza li ba Mîr bûn. Mîr jî wê çaxê nuh tîpê Kurdî çap dikirin. Îja digot em zarok bûn me alî mîr dikir me tîpê wan me dida ber hev ji bo xwendinê. Got mîr gelekî ji me hez dikir. Rojekê mesela ku wî bêjim rojekê ew Nureddîn Zaza li Şamê de dimeşin li Malkî dinerin konsolosê Tirkî, sefîrê Tirkî way rûniştiyê di hedîqa xwe de, di bexçê xwe de. Goya wela viya me kuştiyê, viya bavê me kuştiyê, çima em narin wî nakujin. Tên tên mala mîr û demança mîr dibin ew Nureddîn Zaza û derin. Derin xulamekî mîr heye Pê dihisê evana evana tişna ji vir dibêjin. Wela mîr tê dibê bi Xwedê Hemed û Nûredîn ez dibêjim wilo diştexilîn nav hev de û digot em ê herin konsolosê Tirkî bikujin. Wela hema li cêba xwe siwar dibe û bi dû wan didere wan digirî hîn negiyane mala konsolos. Wan digirî wan tîne malê Têra wan wan dixe dibê ya ma em konsolos bi te konsolos kuşt wê Tirk pê xelas bin. Wala dûra hebek çikolata jî da me, got rûnê ya em nî, got em çend heb em hatine li vir em sitirîne wê hikûmeta Fransî me jî teslîmî Tirka bike wê me jî edam bike. Werê wala rastê wilo. Û ji rabû bavê me li mala mîr ma xwendina xwe temam kir navê wê çi ye? Birovê send sertefîkayê birovêyî send li wir hat Cezîrê got ez hatim Cezîrê got ez çûm ba Ekremê Haco got Ekremê Haco got wela vay wezîfak heyî got min gotî wela vay kefa Frensî min re yî û ez wezîfakê dixwazim gotiyê Vayê reîsê cubata ê maliyê ê bengê ji me lazim e. Gola gorabû min bir ba wî got kitêbek da me wilo kitêbek mezin defter defterek got ez hatim malê ez çi binerim. Got ev kitêbaya axê axê mentiqê û mîrê mentiqê û û deha milhadî û ê dine û ê dine tev navê wan tê de ne. Û feqîr meqîrê kurda jî di navê wan tê din. Goya wan ka ez nikarim herim deha milhadî. Sekinî? Erê. Û ez nikarim deha milhadî. Ez karim va ez ê van feqîra ez ê herim ser qirka wan. Go hespek dan me û du cendirme jî dan me. Gom gola ez vê wezîfê nakim. Ez ê tarîxa Cemîlê Seyda tevî winda bikim. Belê, belê, belê saet xweş belê bi rastî zengîn in di jiyana xwe de bi kar û xebata xwe. Em ê dîsa belê. Belê mamoste Kamîran. Belê înterneta mamoste Kamîran çû. Belê em dixwazin em herin cem mamoste Sedîq hetanekî internet bê bibûre. Em ê herin cem mêvanê xwe mamoste Ehmed Çeto jî. Lê wek dibêjin yanî em dixwazin herkê pirsekê ji wa bikin. Belê mamoste Sedîq tu karî bêjî bê çi çawa çi nasîn di nav te û mamoste Mihemed Cemîlê Seyda de hebû nemir. Dengê xwe veke mamoste, dengê te girtî. Ew bavê me, teyîd bavê min û diya me demek zû de ketina partî de. Piştî 57 de dikevin partî de û ew jî Cemîlê Seyda weke niha mamoste Abdullahê Mela Elî gotî, ew jî nêzîkî partiyê de, ewsatê partî de. Ji ber wilo têke meselen bavê min bû, Mela Ehmedê Namî bû, Samî bû, Abdullahê Mela Elî bû, Ez ji te re bêjim Cemîlê Seyda bû, Mela Mihemedê Fexrî bûn. Ev kesê hemû têkilî hebûn, dihatin cem hevdu Şemsidînê, mala Şemsidînê li Skop me digotê mala Şemsidîn hebûn. Ev ê ha hemû di ewsatê hereka kurdî de bûn, dihatin cem hevdu, li hevdu yanî dimûnin û cem hevdu jî hema jî milaheq diveşartin. Ême meselen tê bîra me ez piçûk bûm Avlê Mele Elî bi xwe jî hatibû cem me milaheqiyê, ez ji te bînim Derwêşê Mele Silêman hat milaheqiyê. Gelek va milaheqê me yên vê merhela şîsta de milaheqî çêbûn hatin cem me. Di vê demê de Avlê Mele yanî Mihemedê Cemîlê Seyda yek ji wa kesê bi rastî mala wî di li qubletî bajêr bû, dûr bû jî û cih jî weke gotî cihê veşartinê hebû. Me ew nas kir, emrê me meztir bû camêr, lê me ew nas kir hingê di wê warê kurdayetiyê me nas kir. Tê bîra min sala di ez piçûçik bûm, sala şêstî de çîkekî çêdike, nîroza pê çêdike li mentiqa xwe tê dît ew erdê wî yê qubletî bajêr li ber ceqceq me Doktor Nafis ew erd dabûyê de, ew kêle erdek dabûyê de û tê de dijiyanî û ew erd dar diçandin û guhdan dan û derek qef bû jî. Li wê erdê de nîroza xwe çêkir. Nîroza sala şêstî çêkir û girgirê Kurda, wetaniyê Kurda û çûn û nav de jî bavê me ew jî çûn yanî. Dengê te çû mamoste Sadiq, deng cem te çû? Navê di sala şêstî de sala şêstî de ew çêkir, nîrozek çêkir. Deng baş e niha? Belê. Baş e. Deng Sala şêstî de Sala şêstî de nîrozek çêkir li wî mentiqa xwe li gundê xwe. Bija hingê di wextê zehmetiyê de bû di di merhela ku piştî meselen enfîsalê de bû zor gelek hebû zordestî gelek hebû. Rabûm exbarî dan. Exbarî dan hatin go go çima te Nîrozê jî goya xêr ne Nîrozê wela min zarokê xwe sinet kirine ma hûn dixwazin sinetiya vê vê teqlîda me îslamî jî hûn vê bisekinîn meneh bikin. Yanî ê xelkê nedikarîbûn êdî bi rehetî wa eydê xwe û teqalîdê xwe çikin. Ê me mesela wextê diya me eyda Nîroza pîreka çêdikir. Yek ji wa keçika tire dikire bûk wextê em ên dihat muxaberat dihat şekir jî teng tê şekirê Nîrozê ga jî gato jî çêdikirin hingê. Digo wela ev va xwestina filan keçikê ye û keçika min xwestine keçikek danîn got ev xwestine û me eyda me ev xutbaha ji bo wê çêkire. Yanî her yekê bi awakî xwe diveşart ji bona va teqalîdê me bi cî bînin. Di hingê de me seyda me nas dikir me pê bihîstibû. Vê taliyê de jî em ketin hereka kurdî de em jî û me Têkiliyên me bi Seyda re berdewam bûn û însanek welatperwer em pê me didît yanî. Em carna diçûn cem wî got ka ez ê te Frensî biştexlim te dît min jî xwenda min Frensî bû. Vê ca ew jî li medarisê Frensî elimî bû got ka em Frensî biştexlim em ji xwe re hinkî Frensî diştexilîn. Me mala wî de ew sûretê hayên yanî Welatperwerê Kurda hebû, Celadet bû, Qadî Mihemed bû, Seyid Rida bû, Barzanî bû, Şêx Seîd bû, Kamîran Bedirxan bû, Cegerxwîn bû, Nûrdînê Zaza bû, Elî Seydo Goranî bû û xeyrî wa bû. Ev hemû daliqandî bûn di dîwarê de. Yanî weke sicilekî ji Kurda re bû. Lê ez dixwazim bêjim yanî Seydayê Mele Mihemed bavî jê re gotibû, gotibû kurê min her yekê di vê jiyanê de divê şûna xwe bihêlê, divê esera xwe bihêlê. Wî jî bi rastî jî hinek qesîdên kalkê xwe bi navê Seydayê Licî re danîbûn. Yanî kom kiribûn, pêşkêş kirin yanî û hinek jî wextê hewarê de derdixistin yanî ew piştî wê teban ne di hewar hewar hingê çûbû yanî lê di wê merhelê de wî hinek tiştê xwe derdixistin û elifbaya kurdî çêkir ku belkî geleka hingê elifba çêkir di wê merhelê de wî jî elifbaya kurdî çêkir. Ji bona weke gotî yê xwe bielmîne zimanê kurdî. Lê ya bêhtir berhemê wî yê bêhtir mezin ew qamûsa wî ye ku ferhenga jîn ya 15 sala pê ve ma û diçû gunda digera û ser xwe bû û nav tanî û heta Efrîn û heta Kobanî û heta gundên bajarê her gotinekî resen tanîn û kaxet danîn û misodatê wî çêdikirin. Heta zarokê wî digotin ku vê demê de demekî me me komek Ev reşbelekên ha me şewitandin yanî heta ev ferhenga çêkir wî bin bin tesîra kalkê bavê xwe de no ev divê ez vê tiştekî bihêlim şûna xwe bihêlim ew qamûs jî çêkir û felen şûnek mezin ji xwe re hêlişt. Zêdeyî te îdafeten yanî li ser va tiştê ku Seydayê Abdullah Mela Elî jî gotî xebata wî destpêka hereka wî jî yanî qenaeta min de di ji tarîxa wî jiyana wî tê sala sihî tê tê Amûdê û li Amûdê jî tey bavê wî wî rê dike wî rê dikin cem nû ya mer qonaxa bi herî mezin wextê diçê cem Celadet Bedirxan li wir hê xwendina Frensî dike li wir hênî zimanê Kamîran bi xwe jî istazî wî yê zimanê Frensî bû yanî. Kamîran Bedirxan hînî Fransî jî dibe û hînî meselen welatperweriyê dibe û hînî kurdayetiyê dibe û zimanê kurdî dibe demê de baş ser sekinê. Dibêjin yanî di wextê sala 62 de wextê xarîta xwe va niha gotin jî yanî min bi awak dî bihîstiye ku gotiye no ela entu la hûn heta Furatê ew jî heta Furatê Ma em ê ser cisir bieyşin û la em ê ser cisir min gotiye dev ro hal kin. Yani ev tişta ser seyda hat gotin. Nexweşiya xwe de sikerî pêre çêbû bû. Dedî belkî yek ji esbabê zehme şekir pêre çêbû bû. Dedî şekir pêre çêbû bi hêdî hew bi lingê xwe dihisa yani pê nedihisa dibêjin carek cara dinya tare lingê xwe daniye ser sopê heta zarokî hatine dîdê kur baba wala bêhna kizûrê tê lingê te şewtî bêhna kizûrê jê tê yani. Giha bû wê merhelê de camêr divê Ez dibêjim belkî êşkencê ku gê zindanê digiya bûnê dê êşkencê de ker bûbû. Erê min ji bîr kes bêjim êşkencê de ker bûbû û mumkin e lê sikerî jî pêre çêbû kamîran çêtir zanê ji me. Sikerî jî pêre çêbû bû vê demê nema bi êşa lingê xwe jî dihesiya heta lingê xwe danî bi ser sopê û ew jî axivî birîna wî axivî wiha çêbû. Dibêjin di taban di seyda Gelekî merûf bû mêraniya xwe. Lê jî hemû jî mêrin ca mêra lê Seyda mêraniya xwe gelek naskirî bû yanî. Lê me wek qenaeta me de rewşenbîr yanî mamoste Brahîm Yusuf niha got got me em şte me ser nivîsîn me xwe nivîsandina wî li ser hingê jî niha jî lê vegeram. Di munaseba di 12 saliya wî jî dîsa jî Kek Brahîm Yusuf nivîsî ser û di wê de jî ev tişta ev yekîtiya me nivîskara a niha di wextê rabîte bû di hingê jê jî di sala 2014 2014 de me ser seydan hatiye nivîsandin hingê ji bona bîranîna wî. Demek û caîza wî jî hingê heye bû. Wek yekîtiya nivîskara ava niha îro ya ku rabîte bû piştî wê vê wacibê xwe kiriye û karê xwe kiriye û niha jî îro roj wextê em ser vê dibêjin jî em weke gotî ev hinek ji heqî em dixwazin bidinê de. Û xeyrî wê jî wextê xelatek jî hebê bi navê wî mirov bidê ew xelat jî niha belkî tertîb dibê û xelatek bi navî bê danîn yanî. Seyda weke gotî her kes wî nas dike însanek di Qamişlo de xwedî cih bû, xwedî teqdîr bû, xwedî îhtîram bû yanî. Di xitiyariya wî de jî bi rastî jî xelkê serî jê qut nekirin, îhtîrama wî hebû. Lê belkî gazindek hebûn û di wextê wefata wî de dinya jî mel bû ku dema Şêx Maşûq piştî wê bû yanî belkî wacibek kêm ji herekeyek kêm hate kirin bê weke gotî ev cihê gazindê ji me tewa tê kirin yanî ew xwendina wî jî hat yanî got Kamîran heta sefê niha sertefîka standibû dûvre brovê standibû divê brovêya Fransî standibû. Ez va tişta ser Seyda dizanim û mesîra wî tawan nivîsî bû sê kitêbê wî hene yek jî jê ser nidala Cemîlê xebata têkoşîna Cemîlê Seyda bû yek jî jê li ser yanî elfba bû a dîtir jî ew ferhenga jîn ya ku bêhtir ew ya tê de hatî naskirin. Belê. Belê, belê gelekî spas ji bo va zanyariyên li cem te mamoste Sadîq, bi gelekî spasiya te dikin. Belê em dixwazin herin cem mamoste Ehmed Çeto. Belê mamoste tu bi xêr hatî. Mayka xwe xwezî mayka xwe te vekira. Mamoste Ehmed tu dengê min dike? Belê. Belê tu bi xêr hatî. Bibûre tu karî hinekî ji me re biaxive li ser têkilî û pêwendiyên te bi Nemir Mihemed Cemîlê Seyda re. Spas ji cenabê te re her wiha xêrhatina mêvana tev da dikim, mêvanên cenabê te û her wiha Min gelek silav û hurmet ji biraderên temaşevan re û her wiha ê li pişt wê vê şaşê ku yarmetî û alîkariya cenabê te û ê me dikin. Diyar e wek biradera got bi rastî ew tiştek nema merov bêje bes tiştên yekem Tiştê ji merov tê diyarkirin Seydayê Mele Mihemed însanekî gelek civakî bû. Naskirina min jî wek hevala biradera berî min got, di karê civakî de hat têkilî dan û sandina a her du mala bi hevdu re di piyê civakî re. Yanî têkiliya dan û standina civakî re a bi malê li cem me, ew bavê min û apanê min û wana bi hevdu re. Wê hişt em li ser wê rabin û mezin bibin. Piştî em tozek mezin bûn em ketin nav tevgera siyasî de, têkilî dan û standina Îca a min pê re bi Seydar hat kirin. Seyda mirov dikare vê bêje, yek jê kesekî nefsbiçûk bû. Ne nefsmezin bû, ne kubar bû wek bi kurdî dibêjin. Ne mezin, nefsayî mezin bû. Ez wilqasa sal min kar kiriye, niha yek cara bi hinek xebatkarên me re mero diaxive yan ku mero çend salekî li pêşiya yekî ye, mero dibê mero pora xwe spî kir û mero ev kiriye û ev kiriye û ev kiriye û ev kiriye tu ji nû vir tu tu niha tê û diaxivê û tu nizam çawa dikê tiştên yanî têkilî dan û sandinê minî vê dawiyê yanî ê piştî mesela civakî ê malê ya ê siyasî bi Seyda re min wiha Seyda nas dikir. Seyda însanekî nefsbiçûk bû, guhdêr bû, karîbû guhdariya ew kesê hemberî xwe bike, dikarîbû gotina xwe jî bêje, dema ku didît. Tu ne wek wî difikirê jî di dawî de piştî guhdariya te dikir digot ê min ez dibêjim nerîna min ev e. Yanî serê xwe nedihejand ji wî kesê ê jê re diaxivî lê însanekî baş baş guhdariya hemberî xwe dikir biçûk ba mezin ba bi emir biçûk ba mezin ba. Yanî nimûne em Em hemû gelekî biçûk bûn. Taybetmendiya wî tu dibêje. Tu berê mamoste ser taybetmendiya wî tu dibêje. Gelo tu karî ji me re biaxive ser karê wî partî? Di siyasetê de me bi nisbet ji me re ew li pêşiyê me, ew bi emir li pêşiya me bûn têyî di siyasetê de, di kar û barên ê xebatê de em di dawî digiyan. Dema em giyan ewna tozekî ji kar rawestî bû li mal wek nivîs dikir, lêkolîn dikirin ji xwe re bi wî rengî bû bi rastî. Yanî bi yarmetî alîkariya me jê re wê çaxê bi taybet di beşên ê alîkariya ferhenga wî bû bêtirin. Yanî bêtirin wîna reht bûn bi ferhengê re dît gelek Gazin jî vê tabiyê dikirin. Yanî yarmetiya wî dixwestin û gerek ev bê belavkirin bikeve nav destên gelek xelk û cemawer wek tiştênî wek tiştênî digot digot evna digot digot ev karekî zor mezin e ez gelekî pê re teebî me gerek xelkên me miletê kurd û her wiha yanî ew tiştekî dî jî digot digot gerek bîrwerên ereba jî bibînin bibînin ku em wek kurd em xwedî xizînak ji zima wek çi zimanê dinyayê de em henin zimanê me heye dikarin ew jî dikarin bixwînin û fêr bibin. Yanî seyda merov dikarê bi vêna ez bikim însankî serhişk bû di kar û xebatê de. Bîrwer bû di pêşeroja miletê xwe de, bawer bû bi pirsa miletê Kurd wek dîroka bava bavên xwe û û apanê xwe û derdora xwe. Malbatek bawer bû no ev pirsa kurdî wê rokê ji roja li cîkî ciya bêguman wek çi mafên heyî gerek bibê yanî ev mileta bibê xwedî maf ji ber wî hawî bê dudilî bê dudilî di ber de dikir tiştê ji destî wî dihat. Yanî tiştin hebûn belkî ji destê insana jî nayê lê tiştê ji destî wîna dihat çi ji veşartina xebatkara bê, çi ji têkilî dan û stendinê bê, çi kesên bîrwerên kurd hez dikir ku guhdarî wan bike û tiştên li cem xwe bide wan. Yanî insanekî bi têkilî bû di civaka kurdî ser û ber re. Ne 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 wek yanî niha mixabin tê hîna îro jî hinek siyasetmedarên me nî Kurd hene bi taybet ha wiha dinarin. Nikarin ne li vî alî binerin ne li wê wê çaxê ez dikarim bêjim bi Seydayê Mele Mihemed ji wê çaxê di newlo bû. Yanî dikarîbû têkilî danûstandinê bi seranserî partiyên Kurdî û ji dervî Kurdar jî bike. Belê belê helbet welatparêz bû û layê kurdekî welatparêz bû û şoriya bavê xwe dişopand û kêşa miletê xwe dida ber çavê xwe gogê xebat û qurbaniyê jî di ber de bike. Belê em dixwazim herin cem ma saet xweş em gelekî spasiya te dikin mamoste Ehmed em dixwazin herin cem mamoste Kamîran ji ber em herem dirin balê enterneta mamoste Kamîran dirin. Bibûre em vê carê em em dixwazin ku enterneta te bisekine nema herin. Belê dikare ji me saxbê spas. Dikare ji me biaxive hinekî li ser bavê xwe Mihemed Cemîlê Seyda û pêwendiya wî û têkiliya wî bi partiya yekemîn ya Kurdî û çawa hat girtin û hinkî ser lehengiya hevalê wî jî ji me re biaxive. Ez dibêjim gelek tiştên wî li cem te hene. Dikare biaxive ji me re. Ser çava ehlen ve sehlen. Berî berî dibêje mamoste berî seyda berî dibêje xwezî te telefona xwe bi vî rengî danîbaya ji bo wêneyê te tev ketiba şaşê de te wilo danîbaya belê. Ew hinekî wecê xwe jî nêzîk bike hewlo belê. Belê fermo. Wilo baş e. Gelekî baş e. Fermo. Ev ya me berî hemî ez ê vê fehrenga jînê pêş wekim. Ev fehrenga wî a çê kiribû. Û ev jî ev jî elfabêta çêkiribû. Belê, berhemê wî nane. Berhemê wî ne. Kitêbek din heye li Qamişlo maye, Tekoşîna Cemîlê Seyda a bavê xwe. A bavê xwe danî, belê. Belê. Bavê min piştî hat û û çû gunda çû çû ma çû bû mele li gunda dest bi meletiyê kir û ya direxim di inu mele bû jî dîsa milet fêrî peyvê kurdî dikirin. Do Doktor Salihê Cuma gotibû ev seqafeta min î kurdî tev ji dû Mele Mihemed hatiye. Yanî wê çaxê jî xebat dikir, diçû gunda jî mele bû jî dîsa xebata xwe kurdî dikir. Deng na deng tê. Deng Belê dengê te xweş tê me. El te guhdarî dikim. Ez dixwazim tu biaxive bêhtir zanyarî li cem te hene. Belê. Belê fermo dengê te xweş tê me. Em hatin em hatin Qamişlo û li Qamişlo dest bi xerîta xwe kir. Xerîte çêkir û wek seydayê me Ebdulayê Mele Elî got xerîta wî hat girtin û du sala wî xistin hepsê de. Wî li nel vir jî wî birin Swêda. Miletê me yê Kurd di Qamişlo texsîrî pê nekir. Digo Mele Mihemed ketiye hepsê de û ji ê xwarin û marin û sêv û pirtiqal û çîk dibin goya bo ev ya ne di hepsê de yê. Go wî rakin ji vir. Wela wî rakirin wî avêtin Swêda. Îcar li Swêda got em wê çaxê jî wexta inqilabata bû, inqilabatê Sûrî bû. Got her ro her mehekê di meha got inqilabek çêbûbana digot wezîr tanîn û mudîrê am tanîn û yanî ê bi inqilaba radibe gelek zilamê mezin in. Uja uja digo digo tu ji bo çi ket ketî hepsê de digo wela ji ber kurdîtiyê ketim hepsê de. Çi go kurd kîne wan wezîra digo kurd kîne hûn çi ne û go ji heya êvarî em wan em diketin qirka hev de em diketin nîqaşê de. Go rojekê sê kitêbê Ehmed Şewqî li ba me hebûn. Goyek Goyek di sala di sala sîhî de tebiandibû, çap kiribûn, yek jî sala 35 de bû û yek jî sala çilî de bû. Îja di yekê de danîbûn bavê wî ereb e ca wî kurd e. Di yekê de danîbûn ca wî çerkes e û bavê wî kurd e. Di yekê de ilmuhim her sîka ne wek hev. Got biner di 30 salî de hûn ereb wiqa hûn derewa dikin. Tarîxa we tev derew e. Xwedê îja dûr hat hat ji hepsê derket hat dest bi dest bi qamûsa xwe kir, dest bi ferhenga jînê kir û geriya û teebî û li gunda û li dera me digoya bo tu nexweş ê. Xwedê nexweş bû jî nigê wî jî dêşiya û sikerî pere bû dîsa rûnedinişt. Heya qamûsa xwe çêkir, dûr ev elfabet jî çêkir. Dabû Siyamendê Siyamend İbrahîm. İbrahîm divanê Xwedê lê be belê. Erê dabû Siyamendê İbrahîm, Siyamend İbrahîm jî li wir jî dida xortê Kurda wan fêrî luxetê Kurdî dikir. Mele Mihemed gelekî te'b dît û di hepsê di wexta di hepsê de bû, di hepsê dilê xistin rojekê roja talî wexta xerîte çêkiribû got îro em ê îro em ê te edam bikin. Xelas te tu tu tiştekî mezin û tu îtîrafê nake. Got ya xî were ji we re bêjim. Got ji xocê meşhûr sual kirin emrê te çiqas ê? Got 40 sal e. Got piştî deh sala jê sual kirin got emrê te çiqas ê? Got da got 40 sal e. Got Xwedê yek û peyva min yek e. Rabû ê ê qa ê reîsê muxaberata Şamê hatibû. Got bes em ê binerin ev kî ye ev ya. Rabû wî hewilandin hepsê. Uca di wek Qamişlo di hepsê dima di hepsa Qamişlo di şeş heft meha ma û dûre rabû wî şandin hepsa Swêda. Li Swêda jî ma û dûre vegeriya Qamişlo. Wî vegerandin Qamişlo. Însanekî gelekî digo. Bera însan bixwîne, bera însan bê tiştek nere. Yanî însan wekî ereb dibêjin bera fetîs nere, ille tiştekî li dû xwe bihêle. Belê. Belê, belê tu hinekî li ser hevalê wî jî ê wextê kar pê re dikarî hinekî ji ser wan jî biaxivi ji me re. Hevalê wî, hevalê wî wexta li Şamê bû Nûreddîn Zaza bû. Ew Nûreddîn heval bûn. Vê taliyê hatin Cemîya Xweybûn û û wexta hatin Amûdê ew û Nûreddîn Zaza hatin Amûdê û wê Wê partî nuh çêkiribana. Golam giyan giyan Amûdê go Kurdê me go rahiştin seyara Nûreddîn Zaza bilind kirin ji kêfa. Erê wela. Belê belê belê. Bi rastî wek em zanin gelekî xebatkar bû, gelekî karê wî na hebû û em zanin bê gelekî îşkence jî dîtin belê em dixwazin em Mala wî de jî di mala wî de jî ev serokê me Kurda tev li gurfak wî hebû tev li dora wî tev serokê Kurda tev li dîwar raxistibû her yekî Kurdekî mezin hêja sûretê wî li vaya bo hebû. Rabû muxaberata hat cêr got got ka sûretê Hafiz Esed û yaxî evana tev mirînê ma Hafiz Esed mirî ez jî sûretê wî têxim navana de. Xwe xelas kir. Belê ji gelekî jîr û jêhatî bû dilovane Xwedê lê be. Gelekî jêhatî bû. Gelekî jêhatî bû. Belê belê em herin cem mamoste Sadîq em spasiya te ana dikin bi dîse em ê bîn gor demê gim te vegerin mamoste Kamîra em han cem mista Sadîq. Ser çava ahlen ve sehlen. Bibûre. Temambûna çêroka Belê belê ser temambûna çêroka kek Kamîran dibêje vêca piştî demekî ez sûretê Hafiz Esed danîbû. Danîbû jê re got te çima niha vêca daniye sûretî di tu verî got na ev ya ji bo wayê dî biparêse yanî. Yanî aqil bû dikarîbû gotinê li cih de bêje yanî erê wela. Qezda me di ew kesê pêşî de bû Nîroz çêkirin sala şêstî de hingê jî Aram Dîkran anî di wê çîkê de. û yanî ez kek Ehmedê Çeto jî spasiya min jê re îro ew jî mêvanê me yanî di vê civatê de kêfa me tê bi îtibar di peyva me de em dixwazin kesê weke wana amade bin yanî me dixwest yanî ez vê vê nivîs yanî di wefata pîreka wî de jî dîsa jî nivîsandinek hatiye nivîsandin vê yekîtiya me nivîskara hingê di wextê rabîta de bû. Me hinek wacibê xwe kiriye ne me nekiriye yanî tîcahî bada lê xwedê wacibê madî Kurd berî niha jî alî Kamîran anî ziman jî wextê girtî bû alîkara tê bîra me alîkara wî di hepsê de çêdibû alîkara mala wî jî ji derve jî alîkara wa çêbû yanî Kurda wacibê xwe kir alî vî lehengê he, alî vî wetaniyê he yanî kirin. Merhela talî de jî xitiyar bû û ê go diçûn serdana wî dikirin, ê go em bêjin diçû civata wî de jî hereke jî ne ser hev bû di vê merhela talî de. Yanî kêmasî çêbû ne çênebû di wextê xasan di wefata wî de û teşîa wî de û yanî barkirina wî ya tirba de yanî. Qeza me ev camêrê ha ji ma weke te jî niha malbatin hene weke wî weke malbata wî û malbata Elî mala Elî Yûnis yanî ji bav û kala de xizmet kirine. Weke di wextê şoreşa Şêx Seîd de û çawa bavê wî têxine muhasere dikin û behsa xiyanetê dikin yanî xiyanet dikin bavî muhasere dikin di nav germa de dişewitînin û sirhanek ser hatiye kirin bêjnê de wey axa û ew ser xiyaneta wî dibêjin sirhana wey axa û sirhana xweş e avêtine ser nidal û ser mêraniya Cemîlê Seyda yanî avêtine ser wana ê ew hingê seqafeta me ya wetenî ew ya qewmî hingê ew ricalatê me yî bêhtir ji Kurdistana Tirkiyê bûn dihatin ew seqafeta me folklorê me wana tezîz kir va ricalatê hat hatin tezîz kirin yanî. Wekî dîtir ez dibêjim yanî niha jî em her sal bîranîna wî bikin, em caîzekî çêkin yanî xelatekî çêkin xelata wî lehengê hede. Leno di qonaxa wî de ew bû Doktor Nafiz bû, em bêjin Doktor Nafiz bû, Nûrdîn Zaza bû, ev welatperwerê hebûn yanî va kesê ha. Tişta ji we hat kirin yanî tişta ji we hat kirin û xizmet jî kirin vê meselê de xizmetek bê hedan kir yanî bin zilma Abdulnasir de û bin nuxtê merhela piştî înfîsalê de. Em wana bi bîra xwe bînin wek te niha kerem kirî jî ser Seydayê Abdê Mele Elî jî ew ê niha tarîxek pirtûa de rastî rojin dirêj em dîroka wa bî bikin yanî. Yekî digot got tarîxa Kurda tarîxek devikî ye yanî em heqîqet wê tarîxa ha ji sînga welatperwerê xwe derxin yanî xwezî Cemîlê Seyda jî wek niha sax ba te kiriba û te dîtiba. Ji sînga va kisa derket ba derket ba jiyanê de ev tiştê wa xebata wa û û berhemê wa û lehengiya wa û rola wa ketiba ber te. Em jî niha me di wextekî de Weke mamoste gotî yanî dibêjin yek wela me ev qas xebitî me Remoşê xwe hebû. Remoşê xwe yekî munaqeşe pê re dikir digo digo birazê emrê te çiqas e? Digo meselen 40 sal e. Ê got min 40 sal e hizbatî kiriye. Tu çima min re yanî niha wiha bû yanî ev xebata çi bê yekî kirî divê ew vê xebat berçav bibe divê bê nivîsandin divê bê tesbîtkirin. Belê mamoste Sadiq belê. Belê em jî daxwaza me jî ev ê ji ber wilo em dixwazin kesên wilo gogê bêhtir dîroka kurdî li cem wa be em wa bînin belkî Seydayê Ebdilê Mela Elî ew yek ji wan kesê gogê dîroka me kurdî û belgeya me kurdî tev di li ba yê di mejiyê wî de yê. Em dixwazin gogê em her em nêzîk ne dûr em danûstandinekê pêr bikin. Belê em gelekî spasiya te dikin mamoste Sadiq. Ji bo demê dixwazin derfetê bidin mêvanê xwe yê din jî mamoste Ibrahîm û mamoste Ehmed lêborînê dixwazin gê bi derengî min tên cem we ji ber ne wek dibîne her em dixwazin gê her kes nerînê xwe bêjin û nerînê xwe bigihîn li dûr em herin cem mêvanê xwe yê din em gelekî kêfxweş in ku me re û em gelekî kêfxweş in bi temaşevana re jî em lêborînê dixwazin ku em em nesekin li ser navê wa ji ber bêhtir Em ketin hundirê dîrokê de, dîroka Mihemedê Cemîlê Seyda di vaniya Xwedê lê be. Belê mamoste Ibrahîm di di derbarê xelatkirinê de guana mamoste Sadiq jî diaxivî. Dikarê ji me hinekî biaxive bê çawa hat gelo hatî xelatkirin ji belî ji belî rêxistina muesesata ve yan na? Belê spas mamoste Îsra. Ew bi rastî di do yanî xelata yekemîn a Şehîd Maşûq ji ber ku gelkî yanî hej Şêx Maşûq dikir û xebata Şêx Maşûq kulo li cem wî yanî bilind bû û gelkî hejê dikirî û heta tê bîra min û zarokin wî wê demê me digot me digot Yanî ketina wî dawî yanî wilo belkî ne li bîra me bû zû koç ke yanî me digot hîn demek heye em yanî em em wî bibînin. No no ew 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 gava got ew nûça a Şêx Meşûq bihîst ku şehîd ket got wilo wek dibê bandorek wê mezin lê bû û belkî dibû wek sebebek yanî wek dibê sedemek ji koçkirina wî a dawî re wilo yanî dihat gotin nizam çiqasî qet Kamîran zanê ew belkî dihat gotin wilo ser hin hin ziman yanî. Bi rastî xelata yekemîn ez di komîta xelata Şêx Maşûq de bûm me tesîs kir ez û zarwên wî û Şêx Ebdulqadir û hinî din jî bi me re hebûn. Anha wilo xweş nayê bîram ê ku roja ê ku tesîsa ewil a ku tê de bûn wexta ku hat damezrandin. A yekemîn me da me da Rehmetî Seydayê Mele Mihemed ev yek. A dua û bi rastî wek min got jî yanî wek yekîtiya me yê nivîskara wê çaxê navê ne yekîtî bû Mamoste Sedîq xweşik got. Navê wê wek hevbendî bû rabîta nivîskar û rojnamevan hebû. Wê demê ew nûça wî me jî nivîsand yanî nûçak wek bêşe bi navê a malbatê hat nivîsandin jî û nûçak jî hat nivîsandin a Koçkirina wî a newê rabîtê nivîsand û wilo jî eyn mamoste yebdû ew jî dîtiye yani tê bîra wî a hevbendiyê wexta ku diya Taha jî wek dibê hevala wî ku diya zarokî wexta ku koça dawî kir ew jî wek dibê me sersaxî ji malbatê me xwestiye ji ber ku me wî me lê nerî wek nivîskar e wek xebatkarkî wek dibê bejin bilind ev yek a dua Ez dua dixwazim tişkî dî jî bêjim hevalên me jî mamoste Ebdulbaqî Huseyn yanî ji bo keda wî jî wilo mero windanekê dizanim yanî ji min re gotiye yanî û min dît dihat yanî wek dibê ew cî wî. Li Qamişlo ew ferhenga wî yanî wek dibê tîp bi tîp yanî ji wan rûpela ji wan destnivîsa wî qulupandî ser komputerê. Wê demê de komputer gelek tune bûn yanî komputera Abdulbaqî Huseynî hebû, Şehîd Mişel hebû vê deriyê belkî sala salê dawî de belkî yani çend hebê wilo kirî fe mamoste Abdulbaqî ser belkî tiliyê xwe jî ew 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 ferheng yani ew jêr kar kirî. A ji bo xelata wî bi rastî jî wek dibê em dûr em karin em em dûr ser biaxivin xelatek ku bi navê Seyda çêbê bes berî Hemid jî jî ew berhemên wî yani ew ana helbestên helbestên ê Seydayê Lîcî yani Hadî yani ew hin ji wan di kurte jiyana rehmetiyê şehîdê nemir Cemîlê Seyda dihenin lê tev nexuyanin û dûr tiştek heye jî wek wek têbînîkê ez dixwazim bêjim ew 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 dema ku daketinin piştî şoreşa Şêx Seîd 2000 biborin sala 25 925 û heta ku çi mamoste Sedîq jî belkî got wexta ku çûye Swêda heta ku rehmetiyê Seydayê Mele Mihemed li ber destê Celadet dixwendin wî û Nûriddîn û ew çîroka ku a dabtê a ê konsiliyê ew jî me zanîbû heta ew çikolata han jî yanî wilo wî li ber me gelek cara yanî behsa wê çikolatê kir ku yanî ku xwest destê xwe li me hildê bes sexî me nekir ku çikolata kirabû herêk çikolatek da me her du yani nas kirî ku karê wan rast e yanî li gora nirînî wî wê wê demê bes metirsîk wê hebê ser Kurda li Şamê ji ber ku li wir wek penabera bûn û hin hinek wek dibê azadî ger hebû di bin siya wê de ku wê demê wî kar dikir. Ew ti çî dî jî heye ez dixwazim bêjim yanî Xwendina wî, helbestên wî ê gog di stêr de, ê go di riya teze de ez bêjim nizam di a gog belav bûn gava Kamîran Bedirxan ku jêr ew helbest stêr wan de stêra a gog wî yanî gog amade dikir gog yanî xwezî ev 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 demahan bihata şirovekirin û ji ber gelek car belê spas. Belê. Belê saet xweş mamoste. Spasiya te dikim em dixwazin herin dem mamoste Ehmed ji ber dema me wek dibêje hindik jî mayê. Mamoste Ehmed dikare ji me bêje çi helwestên wî xuyanî got gite amade bû li ser dikarin kê ji me ser helwestê wî biaxive. Belê. A girîng û niha merov wextanî hêdî hêdî piçekî bi serîkî sar pê bifikirê, merov xwe vegerînê wê dema ku cenabê Seydayê Menî Mezin Mele Mihemed û hevalbendên xwe karên ê rêxistinî ê siyasî dikirin, merov vegere wê demê Wilqasa sal bi şûn de bi ew bi xwe berhemek mezin didê hemû kesên ê ku kar bikin, ê xebatê bikin, ê dîrokê lêkolînê bikin. Ew baweriya ku wê demê merov bifikirê, wê demê ku însana nikarîbû têkilî danûstandinekî ciwan bi hevdûr bike Yanî di navberî gundekî û gundekî de heya dengûbazek dihat dihat digiya destê mirovan wext jê erdivî bû. Yanî têkilî danûstandinekî wiha wek îro got ev dinya biçûk bûye tune bû lê tev wî hawî ew baweriya ku bi pêşeroja a miletê xwe û ku di ber de zindana, feqîriyê, bêmicaliyê, maciriyê tev da bibînin, ev bi xwe şanek mezin e ji wî re û her wiha ji hevalbendên ê ku wê qonaxê ku ala xebatê bilind dikirin. A din a têkilî danûstandinê merov dîsa jî ê ku merov pê re dikirin wek em xort, merov diçû cem hestê merov bilind dikir. Yanî ji bedêla ku merov têxin navberî du kevanan yanî partî û em xort û genc û û me me yanî belkî teyî hestê xorta wê tim û tim bilindtir bê. Merov diçû wî bi xwe merov hez dikir. Mero guhdar bê bêtir biaxivê jê re. Mero guhdariya wî nabike. Yanî hestê xebatkarên ê ku ziyareta ez dikarim vê bêjim şadebûn ê ku hestê wan bilind dikir Seydayê Mele Mihemed îro gelek xebatkarên me hene îro piştî 30-40 salî kar dikin 50 salî kar dikin dema ku xebatkar xortek diçê ba wan ya dê û bavek diçê cem wan yan kesek diçê cem wan dibêje Bavê min qurban heyran ne hemû bêguman beşek ji xebatkarên me nî ku wil qasa sal ji emrê xwe dabin kurd nabe tiştek. Wil qasa sal va min kar kir û tiştik nebû. Seyda tersî wê bû tev û wê çaxê tu vegerînê wê dîrokê wê emrî mero dikarê herê wê cidabûnê bêje bê çiqasî dikarîbû dîroka Pêşiya xwe bixwîne. Yanî wextanî Seyda piştî wil qase kar û xebat û macirî û feqîrî û bêmcalî û ê bavê wî û ê malbatê tevdî dîsa jî wextanî hestê xorta bilind dikir ev bi xwe tiştekî ku ji xebatkarekî û nivîskarekî wek Seydayê Mele Mihemed re di baweriya min de bi xetnî zêrîn tên nivîsandin û wê dîrok jê re bêguman ji wî û ê wek wî re di wê qonaxê de wê bi rengekî pir hêja wê binivîsînin û zarok û malbat û xelk û miletê miletê wî wek miletê Kurd bi ê wiha merov tim û tim serbilind e. Bêguman yanî merov wê ne poşman bê gorokê ji roja însanî wiha got tenê nas kirin ne hîna jî qonaxek pê qedandin. Belê. Belê saet xweş saet xweş gelekî spas ji bo va zanyariya bi rastî dema me gelekî kurt me dixwest demek mestir hebe ku em karin bêhtir em bisekinin ser her tiştî di jiyana Nemir Mihemed Cemîlê Seyda de ji ber gelekî hêjan e ku berû ser jiyana têkoşerê wek wan em bisekinin. Belê em herin cem mamoste Kamîran, belê mamoste Kamîran em bên ba te belkî em bêjin pirsa me yî dawî em lêborînê dixwazin me dixwest gelek pirsê me hene bi rastî bes dem ne alîkar bi me re dem dire. Tu karî hinekî ji me re biaxive li ser wî wek bav ji were û li ser danûstandina wî bi hevalê wî re û kesên wî gul û xuyanî ku pêr tim amade bûn. Tu karî hinekî ji me re biaxive. Xwa Nesrîn wek Seydayê Mele Abdullah Abdulê Mele Elî got em feqîr bûn di sala 62 de bû kengî de bû şêstî de bû li di Qamişlo de di ber mala me de dehlek mezin hebû. Îja ev partiyê me yî kevin ev rehmetiyê Xalid derna digo gelek derba ema dihatin ba mala we got em li ber mala we pêşartî bûn got em li bendî ca we bûn hûn jî feqîr bûn got em û we em her du li ber tenûrê bûn heya qetek nan derkeve ca min du tenûr nan lê dixistin heya têra partiyê dikir. Tev li ba me bûn xwe diveşartin. Xalê min Mihemedê Fexrî bû, Ebdelê Mele Elî bû, Hemîd bû, Hemîdê Hecî Derwêş rehma Xwedê li teva be. Gelek siyasiyê me yî Kurd li me li mala xwe xwedî kirin. Û bavê min feqîr yanî û digo law xem nake. Nan bera ew bixwin ê me hema qetek nanê eşk bi destê me kevî jî xem nake. Yanî wilo welatparêz bû. û navê çi ye? Belê. Bê te ser hevaltiya wî jî gote tu bêje Mihemed Fexrî wa ew heval bûn bi hev re bi hev re ketin zindana de Ew ew bi hev re bi sal Mihemedê gelek sal Fexrî zindana gelek durandin bi ew hev re. Mihemedê Fexrî û Ebdelê Mele Elî û Mihemedê Mistê û Belê rêzgirtin ji û war Mihemedê belê. Mele Mihemedê Tûj û kî din bû jî. Wela nayê bîra me. Derbekê em ha lawkek ewila ket hepsê de ya min bi halekî bû. Rabû lawkek pişî mehekê ji bavê min ji camir çêbû. Rabû em çûn ber hepsê me got bo lawkek ji camir çêbû. Got law navê bikin Berzanî. Erê. Got navê bikin Berzanî. Ey şurta şû lek em şû em tehkî şû Berzanî. Got fî şî ba'd el hebs. Got ana bil hebs. Fî şî ba'd el hebs. Got piştî heftê Belê. tiştek tune ye. Ferqek tune ye. Wê demê navê Kurdî qedexe bûn ez dibêjim wê demê Gelekî qedexe bûn, gelekî qedexe bûn. Em çûn zarokê me em heft bira bûn. Di do ê ewil wexta hîn bavê min mele bû navê wan Taha û Yasîn. Birê min Doktor Taha û Yasîn. Û ja ji min pê ve Kamîran û Ferzend û Hejar û Cemşîd got ja ê ê xwediyê ê katibê nifûzê got got mele kin timşî sawî bedên ewecit. Belê. Yani dur çû alî Kurdayetiyê de û mebesta we ew bû. Belê. Erê. Got got wala weşî kin timşî sawî bedên ewecit. Belê. Xwedê welatparêz bû, Xwedê gelekî qedrê kêfa wî ji xwendinê dihat. Elhamdulillah em me tev da xwendin, digo law xwendin xwendin, xwendin mazdekî zêr e. Digo bixwînin wê Kurdistan bi xwendinê azad bibe. Belê, dilovaniya Xwedê lê be, bi rastî cê serbilindayê dema ku dîroka me de kesê wek wan hene. Belê em gelekî spasiya we dikin, em dixwazin ku herê ku em derfetek em deqakê bidin tişt li ba te hebe tu bêje a dawî mamoste Kamîran herkê deqakê bidin hersî hevalê xwe din jî tişt li ba we hebin Rehma Xwedê ez dixwazim em gelek em li gelek ne li Mele Mihemed tenê em gelek li nivîskar û û xebatkarê xwe em derke em xwedî derkevin. Ev hêviya min ji we ye. Hêviya min ji Kurda teva ye. Heqê kesî winda nebe. Ê xebat kiriye em xebata wî winda nekin. Belê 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 hêviya te hêviya me tevayê em jî vê daxwazê dikin. Belê em dixwazin em herin cem mamoste Ibrahîm mamoste Ibrahîm em herkê em dixwazin deqakê bidin we ji ber dema me xelas bûyî û em rêz û silavê gelekî ji temaşevan a re ku bi me re berdewam jî man em dikin belê. Deng vek mamoste Ibrahîm. Spas mamoste Îsra. Gelkî spas. Ji bo ez herdem wilo gunavê Seydayê Mele Hemed tê gotin wilo texsîrîk min tê bîra min di wan rojî wî dawî di fetra ku Şêx Meşûq bi çav bûbû hatibû windakirin û xwest giz wî bibînim xwest giz herim cem ez çûm cem û wefat bû ez çûm cem wilo û di wan demê wî dawî de jî wek bi sûretê min jî xistibû nava sûretê ku hildabû ê helbestvana wek deynekî wî pir mezin li cem me hebû ji ber wilo min danî wek wek gotarek nivîsand roja yekemîn wefata wî hîn nehatibû veşartin seyda belkî min gotar nivîsand wa di Hîn jî ser Google heye malpera a Amûdê, min gotiye wek dibê ez yanî ez lêborînê ji te dixwazim. Seydayê Mele Mihemed innî e'tezir, ez lêborînê ji te dixwazim. Ev yek ji wan. A di dua ez dixwazim wek bangekê ez bidêm yanî bi rastî hin karên yanî gelek belge di van her 10,000 salê dawî de yê ku xelkê dabûn hevdu winda bûn ji ber penabergeha xelkê û ême berî wan ji wek dibê em ji welat derketin yanî Ew belgê ku em ser me ser kar kir. Ez yek ji wan yanî wek dibê me xwestibû wek dibê em bingehkê jî belgekirinê re bikin û wek dibê kurte fîlmek jê çêbûba wek yanî ev hevpeyvîna Seydayê Mele Mihemed anha ku îro heba bi awakî zindî ku ku çend wek dibê deqe jê temaşevana bidîta wê gelkî xweş baya. Lê mixabin yanî wek dibê Ew emaneteke li cem xortekî ez hêvî dikim ji rojnama boyê yanî boyêr ku yanî bişopîn bê ka ew li kuma ji ber ku wan weşandî wan weşandî û wek dê tiştê ku min nedîtiye wek bê bênav jî weşandinin ew jî û gelek hevpeyvînê ê gog ê gog yanî ê gog min kiribûn ê gog hevpeyvînê kurê min ey hem kiribûn Gelek nivîskar û xebatkarên êgû li bejin bilind min dixwest ew ew vîdeo yanî yanî vîdeo ew wek di esasê wan bihata xuyanê kirin. Em karin ana ê nivîsî ê ku belav belavkirî em karin em bêjin ev henin lê heta çiqas heta çi astê ewana rast tên lê zêde nebûnin me dixwest ew a wê yanî a a a Yani a esasî a ku hatiye wek dê hatiye wênekirin û hatiye teswîrkirin û wê çaxê hejar jî hazir bû Seydayê Mele Mihemed belkî nizam mamoste Kamîran eger rehmetî Doktor Taha nizm gel yani hazir bûn wexta ku ew ew hatiye yani ew vîdeo hatiye girtin. Fe ez hêvî dikim ku xortê me yê bûyêr yanî eger li cem wa bê ji me re bidin xuyanêkirin ji ber ku yanî hejar jî şopandî min jî şopandî heta giyayê destê wan. Vîdeo ji min re hat gotin ku vayê vala ye em ji te dişînin ji min re şandin giya vir mixabin vala ye. Yanî ew waya wek kenzekî gelkî bilind e. Ne bes tenê a Seydayê Melhad hîn vî dî jî wek wî henin. Spas ji te re mamoste. Pêwîst e. Belê gelekî spas gelekî spas mamoste Birahîm Yusuf li ser van zanyariya û helbet ji mafê we yê hûn da hûn doz bikin ji belgekirina van tiştê karê ku hûn pê rabûn. Belê mamoste Sadiq em bên ba te jî Burhan Cemal Ahmed jî herkê ema deqak were ji ber dema me nemayê lê em dixwazin gotina wî dawî em bibihîzin berî ku em bi dawî bînin programa xwe. Belê fermo. Gelek spas. Zanê em ji Seydayê Mela Mihemed re û ji her kesê ku ev riya welatperweriyê girtî û riya xizmetê girtî em sê tişta dikarin bikin. Yek jî jê em weke niha peyv dike û xeyrî peyvê em her salê wa yan wefata wa yan wextê tiştek hedesek wa em bîr bînin em bînin bîra xwe. Di do em xelatekî bi navê wa çêkin ji bo bimînin her û her li ber çavê me. A sisê weke wî camêrî çawa sûretê welatperweriya Kurda deha danîbûn ser dîwarê xwe û hêja em sûretê wî jî em jî deynin ser dîwarê xaniyên xwe û em deynin ser komelên xwe û em deynin ser xurfên xwe yî am yanî ê partiyên xwe de eger hebê em deynin ser xurfê wana xaniyên xwe de jî em ma daleqînin ji bo bîranîna wa. A çara ez dibêjim ino em dikarin yanî ev nivîskarên me ew berhemê wî heye mesel ferhenga jîn 15 sala ser teibîye em dikarin ser bixwînin û binivîsînin û em bifiroşin em belav bikin nehatiye çêkirin ji bo bimînê nav çar dîwar de yan yan parek hindik ji xelkê bibînin. Baweriya min de divê ser va bê sekinandin ser karê wî heger elfa bê, heger têkoşîna nivîsî bê, heger ferhenga jîn bê, yanî nivîskarên me ser bisekinin. Na ê me wek Yekîtiya Nivîskara hinek wacib me kiriye Kek Brahîm bi rastî di sê munasebata ser wî nivîsiye. 2014 de hatiye nivîsandin, wefata pîreka wî me hatiye ser nivîsandin. Niha va em vî karê hat dikin û em ê berdewam jî divê bikin. Em va kesa li bîra xwe bînin Yusra Xan ji ber çi? Ji ber ku heger me di saxiya wî de yan piştî wefata wî de me rûmetî û qedir dabayê de îro zarokê wî şeş heft zarokê wî hene xwedê wa bihêlê wê wana êşa wî nedikişand nedigot bavê xwe dilê xwe de zimanê wa ji wan nedigot ma ev qas bavê me kir kesî tiştek jêr nekir wela em em nekarin bikin. Lê heger jê re hatiba kirin û ew qedirnasiya wî hatiba kirin û alîkar ba wê hinek ji zarokê wî weke Hejar weke Kamîran weke êdî yanî hinek mamoste bûn zarokê wê karîban vê riyê bişopînin wextê dîtiban qetrê qedrê bavê wa heye. Yanî divê tiştekî em bikin. Kurd Zar welatperwerê xwe bikin nimûne qencbûnê û başbûnê û teqdîrê ji bo zarokê we jî wiha bikin. Talî de ez we spas dikim ti Belê helbet helbet hêjan helbet hêjan mirov ser jiyana wa bisekine mamoste Sadiq. Belê û ez pişt ekranê de jî spas dikim ev jiyana wa bisekine. Belê rast e ez bi lehengê wek wan tên xuyanîkirin belê bi lehengê wek wan tên xuyanîkirin. Rastî îro roj niha çima em nikarin em em ev ev nifşê ha ev nifşê em çima nikarin alîkara alîkara zarokê xwe bikişîn xebata xwe lenu me nedîtiye ew rûmetiya ha me nedîtiye xelkê me ew teqdîr bikin lê wextê îro roj em qedrê va bigirin û qîmetekî bidin û rolekî bidin wa ew ê bibin nimûne ji bo zarokê wa jî bikin ez vê kurtayî dibêjim. Lê ji bi dawîkê de ez te û temaşevana û mêvanên delal ê mewcûd ez spas dikim û bînenêrê me û xaseten ê pişt kontrolê de û mamoste Elbaqî yê ku ev karê ha qismek ji mezin ji vî karî amade kiribû û şeva bimîne xweş spas. Belê. Belê spas bo te jî belê mamoste Ehmed gel derfet te re ji tijikî bistikê ji me re biaxive nexwe dawî tibêje belê fermo. Spas ji cenabê te re her wiha spas ji hemû mêvanên cenabê te ê ku axiftin û şirove kirin. Mala we ava karekî zor pîroz hûn dikin destê we sax. Hêvîdar im her dem û her dem hûn di hemû kar û barê xwe de serkeftî bin û kesên wek Seyda xebatkar û cefakêşên ê miletên me hûn wan tînin bîranîn. Karekî pîroz e, destê we sax, mala we ava, hûn her bijîn, şev baş. Şev baş gelekî spas ji bo te jî gelekî spas ji bo mêvanê me teva belê temaşevanên hêja em gelekî spasiya berdewamiya we jî dikin ku me berdewam em lêborînê dixwazin ji ber mêvanê me mamoste Ebdselam Ne'man jî ew jî mêvanê me baya lê karekî wîna çêbû nikarîbû amade bibe bi me re lêborîn xwest belê temaşevanên hêja em gelekî spasiya we dikin û em spasiya mêvanê xwe Kamîran Seyda û mamoste Brahîm Yûsif û mamoste Sadiq Şernexî, mamoste Ehmed Çeto û her wiha spasiyeke taybet ji bo Seydayê Ebdulê Mela Mela Elî Bore em gelekî spasiya wî jî dikin ku ew jî destpêkê amade bû me re me dixwest ku bimîne ta dawî lê wek em dizanin ku gi rewşa înternetê li bane gelekî baş bû. Belê temaşevanên hêja em gelekî spasiya mamoste Ebdulbaqî Huseynî Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojanên Kurd ku di kontrolê de bi me re her dem berdewam e. Em gelekî spasiya wî jî dikin. Belê temaşevanên hêja em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em dîsa spasiya we dikin ta xelekin bên ji xelekên men yî Peyv TV hûn bimînin tev di xêr û xweşiyê de.